Ji pirtûka Serkeft Botana bi navê Zomafer, helbesta ku ji bo her du zarokê xwe di şerê azadiyê de wenda kiriye, Serhad û Savaş. Ev hezar sal e ku ba Bi min ve zeliqandiyê çarenûsek zipî ziwa. Serhişkiyek sayî kerikî. Ji zemq û senîta deman. Dani ser pişta helkehelkan. Ez herifîm ji seqemên ba û germa. Û nalînê min gazînokî digevizin. Ji terpêla bayên fediya li ser xet û bin xetan. Dilikum im ji şewata nalînên festîwala kulan. Mijangê min nayê ser hev ji kerbê derbê xençerê çavsoran. Xeniqîm. Ji tevna benkulabên nîrê zordestan. Xeniqîm di asoyên qurinc da. Xeniqîm di tavgera ezê da. Xeniqîm di bêtifaqiya emê da. Xeniqîm di kalanê rimê da. Xeniqîm di cembilê bombê de, xeniqîm di sebra yarê de. Û ne te vedigot ez ê li raçingên xwe vegerim, berxê heger ku tu bêy û li esmeriya helkehelkê min bigerî, hilke darik çinarê ji kokê. Lê tu nefetisî di pirsên rehên wê de sebrê ku bejneke bilind bû stêrka sipê, wexta sehergeha ye. Were biçêre li ser sîngmêrgê min baskên xwe li hev xe. Bi kubariya minminîkan. Bila bi me bihesin. Hênijandina xewşevînan û hêdîka û hêdîka lê ji xalîbûna xewleya xatirxweziya sermestiyê çend hevokên helbesta bi şerîd in ji kefa zimanê ku diperpiti li ber linga bi sira bayên stêrka qurix ra li ser dev û lêvên esmeriya min bireşîne. Û binehwirîne lorînên gazênokî. Sosretê bi guhaskên guhê şeytanûkan dake. Bêdengiya şirînekan û zîzbûna şevên bêdeng. Neherimînî pejnên kurûbeşka, bila vexwin avakaniyan, dil kizirîne. Kizirîn zimanê min. Kizirîn wêjevaniya min. Kizirîn helbestê min. Kizirîn rengdêrê min. Kizirîn hevokê min. Kizirîn daristanê min. Kizirîn paytextê min. Û va ye memikê min ferfûrî agirpijin, berfa çiyayên rûsipî ne, sîka kihêlên xwe lê bikute, pesn û beradeyên xwe lê bitewilîne, ne hewceyê ku bidim te navnîşanên hezkirî. Xwe li roja ku li pişt diyaran ra derdikeve bigire û bikudîne. Wê bên guhê te sewta kurkura nalînên Dîcle Firatê ku ji tîna senîta salên kerikî biherîne, biherin bêriyê min, biherin berbûyê min, biherin tiliyê min, biherin serhildanê min, biherin pêşengê min, biherin kevribatê min. Û heger ku bi saxî filitîn berxê min, ji feq û dafikan, ji zewiyê narîncokan, Ji qeda û belayên serhişkiya Rojhilata Navîn ez ê qewlên heft tebek nanê şikeva, heft sêl nanê şilekî û guldanik ji pêrikên teyrên tawis tesediqa serê we bidim, Weysel Qiranî. Û heger hûn filitîn ji kemîn, ji refên qimilan û ku şiyar bûn simbêlên geniman, bibayên esmeriya we, hefsarên kihêlên berdin şewlên dilê hûriya. Tu yê rast bêyî li kaniya kanîkxweşikê, xwe kuruske. Tê bibînî dirûvên sal û zemanan di neynika ava wê de. Şûnda ku tu rapelikî çiyayê Gebarî, wê pergî te bên bêrîvanên egîtan. Tu gez nekî ji matmayînan lêvên xwe. Bermalî hêvî roj in, çir şîr in, çir ronî ne. Guhanê heyna didoşin mexmerên ser hişkiyê. Dimeyînin kel û giriyên sincirî ji sincirandina Rojhilata Navîn û wê bêbaviya tehdeyiyê. Û heger ku hûn bi saxî filitîn berxê min. Ji feq û dahfikan, ji zewiyê narîncokan, ji qeda û belayên serhişkiya Rojhilata Navîn, ez ê qewlên heft tebeq nanê şikeva, heft sêl nanê şilekî û guldanik ji pêrikên teyrên tawis tesediqa serên we bidim. Weysel Qiranî.